Tişta tiştekî qedîm e bû me. Ewel bab û bapîrê babê Hecî Şeban e bapîrê û ev nana doy heta vê govê. Nûkê jî hew adet me yên may nûkê jî dê hey ser qewlê cara. Dibêje destê bê cihêlê bê cêvî dawî te her parêzin. Dê parêzin înşallah. û me bi nisihetkirî ne heta heta em heyîn înşallah dê dê hû bît. Îcar li me pê de jû em nizanin ku dê çi lê. Mamê min hûn çi eşîret in çi îcax in? Em em zêbarî ne esla xwe şinî ne. Û Hûn pêkî ne gundê hûn guyê tifaq e. Ecêba çi belanî ne elhamdulillah em xwe tifaqîn û xwe mirovê êkîn û. Ev nan xwarina çenda giring e çenda. Xwedê şûla ku gelek baş e. Xêr e hem taraf Rabbil Alemîn ve xêr e wekî dî jî xêr e. Bû bû tifaqê xêr e bû heme tişta baş e xirab niye. Mama ki te eyda xelkî pîroz ke tu bicî hecî bi zava bi tu çi dibêjî? Ma ma heyk wekî xwe ma hê hey cihêl e dê wekî we eyda we pîroz ke. Ê bi emir ê emir dê di rêzê lê girîn di qedrê we girîn di wêne eydan ku pîroz bî di çîne deste di dua bûkein ew dê dua bimekin. Gel vê koçikê de tu çi dua bûke çi dibêjî? Xwedê di înşallah Xwedê Kurdistanê parêzê Xwedê serokê parêzî Xwedê Xwedê miletê Kurd geyîn te dewleta Kurdî dewleta Kurdî Xwedê bide te me înşallah. Xwedê miletê Kurd her çar parçe bikete êk. Serokatiya Serok Barzanî, Mesûd Barzanî me ev e divêt wala me jî ne. Me çirekî dînî ne me kesê baştirî jî niye. Kesî ji me çi nekiriye ew nebît. Kesî ji bo me çi nakir.